Piştî ku ji ber vîrusa koronayê du caran hat paşxistin, Amedsporê çaremîn kongreya derasayî li dar xist. Di kongreyê de serokê nû yê tîma navdar a Bakurê Kurdistanê hat destnîşankirin. Kongre di çarşoveya bergiriyên vîrusa koronayê de li hewşa avahiya Amedsporê hat li dar xistin. Amedspor ji ber ku sezonek ji serkeftinê dûr û di nav pirsgirêkên aboriyê de derbas kir, biryara kongreya derasayî dabû. Cîgirê serokê Amedsporê berê Cemal Doğrul amaje kir ku di serdema wan de Amedspor rastî pirsgirêkên dijwar hat û ew hêvî dikin rêveberiya nû serkeftî be. Amedsporê ji xwe gelek pirsgirêkê wî mezin hebûn ji alî gelek tişta ve alî fermî bajî. Ama vî dema pandemiyê bi rastî pêşiya Amedsporê bi tevahî girt. Wisa demek zor bû ku endî bi rastî em mecbur man ku em ketin vê süreca kongrê. Gider tablomuzda 7.856.000. Nûnerên saziyên sivîlên Diyarbekirê jî tevlî kongreyê bûn û serokê Jûra Pişesazî û Bazirganiya ya Diyarbekir Mehmet Qaya anîzmên ku divê her karsazek Diyarbekirê wek tîma xwe xwedî li Amedsporê derbikeve û piştgiriyê bide. Serokê nû ya Amedsporê Veçheddîn Alsac jî hêvî kir ku êdî ew rastî helwestên nijadperest neyên û daxwaza piştgiriyê ji hezkiriyên Amedsporê yên li Başûrê Kurdistanê jî kir. Tev karsazin, em tev ê ku hevdû nas dikin, tev ê ku sıkıntıya hindirê verê zanin. Ez bawerim şansê neçe Amedê jî ku em ê vê van sıkıntıya di Kurda zû zû jî çareser bikin. Gelê alî Kurdistanê jî ez pir slava dikim. Ew bekî li wir hinkî ji me dûr in ama em neçe nefesa wan jî vir his dikin. Ew jî birî vin destekçî me înşallah. Amedspor di Lîga Duyemîn a Tirkiyeyê de di grûpa Spî de dileyze û di serdema borî de lîg bi 28 puanan di rêza 16 de xilas kir. Amedspor gelek caran ji ber nasnameya xwe ya Kurdî yariyên Rojavayê Tirkiyeyê de rastî helwestên nijadperestê û qedexeya ku alîgirên Amedsporê di yariyên derveyî bajêr de bikevin yarîgehê. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.